Temaşevanên hêja li Studya Arkê me mêvandariya Mihemed Hisko rojnamevan ku bi xwe jî xelkê Efrînê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Eger tu destpêkê de ji me re nexşeyekî ji bilavbûna cografî ya xelkên Êzidî li ser gundewarên Efrînê tu ji me re destnîşan bike. Spas bo te û rêveberiya Arkê Serçavan. Ji bo vê vexwendinê. Wek hûn dizanin herêma Efrînê pêk tê 365, 366 gund in. Mijara te ser hebûna Êzdiya ye û kawilkirina mezarên wan e bi destê artêşa Mijara Azad me û. giştî ye. Êzidî ji vê rewşê çi bara çi bar bûn yanî bêbar nebûn. Rewşa Êzidiyan di Belê vê rewşê de çi ye? Efrîn û Efrînî bi giştî bêpar nebûn ji vê trajedî hatî serê Efrînê bi giştî. Û ewna jiyana Êzidiya bêtir dikete metirsiyê ji ber ku ev kesên hatinî kesên îslamên radîkal in, tundrew in. Tu dibînî carna gelek girte vîdeoyên derdixînin bi kal û pîran re bi xortan re dibêjin ka nimêja A nîvro çend rekat in, a ber êvarê çend rekat in yan a îşva çend rekat in. Ew êzidî ne ew kes ne? Ne ew kes ne ne bi êzidî. Ew mislimanan re wele dibêjin. Kesê misliman re eger êzidî re weye reftareke din were, kareke din were bikaranîn. Ji ber vê gundên me yên êzidî, biraderên me yê êzidî li herêma Efrînê ji Qesrcûndû dest pê dike, ji rojhilatê herêmê ve û Bafrûne, piştre Sînkaya û Qitmiye û dê dere digê Qîbarê û digê Berçê û Şêrewa û gundê Feqîra nahiya Şêrewa li Efrînê ya başûrê herêma Efrînê ye. Li Kela Semhanê û başûr de piranê wa gundan Êzdî ne. Metirsî ser wa gunda aniha neketine bin destê artêşa azad ev peyayên bi Tirkiyê re hatinî Efrîn dagîr kirine. Ji ber vê feqîra ji gundê xwe wê derkevin, revîne zirarek mezin pê bûn. Mezargehên wan jî hatin têkdan bi destê ev kesê radîkal ber ku ne tenê mezargehên Êzdiyê jî ê mislimanan jî. Ber ku ev kesê radîkal bawer dikin ku ev mezargeh hene evena şirk e bi Xwedê yanî dibê ev tişta nemîne yanî. Ew jî têkdan û hil kolan û li zêra jî gerîne û li tiştên kevin jî gerîne di mezargehên Îslama de jî. Ji ber vê hatina ev artêşa azad a radîkal bo herêma Efrînê û va kiryarên dikin, metirsîk mezin da ser jiyana welatiyên Efrînê ên resen êzdî, kurdê me, biraderên me yên êzdî. Ber wê yekê ji ber ku ji herêmên xwe, gundên xwe vala kirin û derketine. Tu dikarî ji me re hejmara gundan her wiha hejmara welatiyên Êzidî destnîşan bike, çend in li gundewarên Efrînê? Xwedî bi giştî ez bi hejmar ez hînkî nikanim, ew zaneyî ber destê min in û ev mijar jî bi rastî hinkî ji min ev bû, ne di bawerê min ne di ew bala min de bû. Ez dibêjim yanî rêjeyeke Sedî ta deh in, panzdeh ne ji Efrînê. Gundên wan gelek in. Wek min gotî niha ji Qestelê me dest pê kir û ta nahiya Niha li gorî şopandina te Kurdên Êzidî li Efrînê û gundewarên wê jiyana xwe çawa derbas dikin? Bêhtir berev kî derê ve penaber bûne, derbeder bûne? Bi xwedê li gor zanyariyên li ba min hene, ewna penabarbûna wan bi rastî ê li Şêrewa manî, nahiya Şêrewa Başûrê ewna artêşa azad neketiye a bi ser Îtîlafa Sûrî ve. Ê pir çûne bi rastî ya Helebê ya berê xwe dane Ewropa. Hinek jî hatine Herêma Kurdistanê. Rewşa wan metirsiye ji a Kurdên me yên ên mislimanî ê sunne. Ew jî te dî rojane tên kuştin û di bin îşkencê de tên kuştin û bê yek bihane heye yan yek tumet heye eva dost ya alîgirê PYD'ê bû. Ji ber wê yekê tenê tên kuştin û çiqas tên îşkencekirin. Baş e eger em li ser rewşa Efrînê bi giştî rawestin di nav wan de jî Kurdên Êzidî rewşa Efrînê li gor texmîna te çi curê çareseriyê wê jê re bê dîtin? Xwedê rewşa Efrînê bi giştî mixabin rewşeke gelek metirsîdar e û trajediyeke mezin rojane diqewime. A niha em dibînin bi çend roj e yanî ta daristanên ev qa çayê Hawarê û derdora çayê Hawarê çiqa daristanên siriştî, xwezayî li Efrînê hene bi destê ev kesana, bi va kesana tê şewitandin. Bêgunehiyek gelek heye. Bi çi bihaneyê ew daristan tên, ew dar tên şewitandin? Ev dar tê şewitandin bi nirîna min ew e feqîrkirina. Têkdana rewşa aborî ya Efrînê berhem Efrîn berhemê xwe dewlemend e. Bi çiyayê xwe, bi şaxê xwe, bi darên xwe û evê xwe bilind e. Ji ber ku birçîkirina miletê Efrînê ye û çokdanîn ji wan re çok dînin û rewşa wan a ewlehî têk bidin, tirs rojane teror tê ser meşandin. Kesisa kengê wê ew çekdarên li Efrînê, ev milîsên li Efrînê werin têkevin mala te derê te bişkînin û te bikujî jî ya te bin li ba xwe te bin îşkence de te canê xwe dest bidî jî wek kes gelek ev kesên bin îşkence de canê xwe dest dane mixabin. Ber ku rewşek gelek awarte li Efrînê diqewime û trajediyeke gelek mezin e, trajediyeke xwezayî ye, siriştî ye, mirovayî ye di hemî wana de di warê jinê de. Baş e mamosta, di vê vê milmilaniya ku hey li ser Efrînê nakokiyek herêmî navdewletî jî li ser çarenivîsa Efrînê heye. Li gor texmîna te ev çi cor çareserî wê jê re bê dîtin? Aya ew corê çareseriyê wê di berjewendiya Kurdan de be yan na? Mixabin te dî pêş êrîşkirina Tirkiye bi ser Efrînê de û dagirkirina Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve û bi grûpên çekdarên di gel de bi navê Îtîlafa Sûrî mixabin gelek hewl hatin danîn ya pêngav hatin hatin axaftin bihaneya Tirkiyê dewleta Tirkiyê ber ku PYD Efrîn destê PYD yani karbidestên Efrînê PYD ne. Ev bihane bi dest de hebû. Li gor sîstema Tirkiyê dewleta Tirk dibêje evna terorîst in. Ji ber ku terorîst in wek mafê navnetewî, navdewletî, terorîst wî du mafê wî hene, ya wer kuştin ya wer girtin. Ev herêm jî ev herêma dewlemend û stratejîk ji bo her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî yanî ê gelek herêmeke stratejîk e ji di warê cografî de di hemî waran de ji bo nêzîkabûna wê ji Derya Spî ê yanî pencereyeke ji Kurdistana mezin re li ser derya anî hatin bi wê bihaneyê Efrîn dagir kirin. Xwezka xwezka me çend cara me xwest rewşenbîrên Efrînê, nivîskarên Efrînê ên serbixwe me beyanname jî derxistin, me daxilê jî gotin. Em hêvî dikin, em hêvî dikin me bang kir bila PYD ji Efrînê vekêşe ê radestî rejîmê bike bes bila ev bobelat, ev stratejî, ev bela neyê serê Efrînê, şerpeze nebin û Efrînê wêran kire. Ji ber ku di roja yekem de te dî biraderên pêşniyar kirin ku em hêla siyem in, yan xêza siyem in, em aliyê siyem in, ê em ne bi rejîmê re ne, ne bi opozisyonê re, dijberiyê re ne. Baş e, eger ne bi dijberiyê û ne bi rejîmê ve re ne, we dixwast, we digot em ê welatê xwe û gundê xwe biparêzin. Ê baş e, eger armanc ew e rast parastin e se, we çima Efrîn wilo kawil kir, kavil kir û wêran kir yanî? Ê? Belê. Çima ew biryareka, biryareka wêran, wêrekî gere pêwîst bû, biryareke zanistî bû, biryareke gelek netewî bû, ê? Ge eger ji Efrînê vekişîna, ew bihane ji destê dewleta Tirkiyê derxista, ê? Ev got Efrîn ne bin destê PYD'ê de, wê hingê wê gelek baş ba. Lê mixabin piştî ketina Tirkiyê, Ka niha em bi. Baş e mamosta, ev ev hebûna PYD li Efrînê çi bandor li ser Kurdistaniya Efrînê kir? Bi xwedê mixabin gelek bandoreke nerênî kir. Ev a encam we ye. Selbî. Ne erênî, erê. Erê ber ku em ê bi encama re têkilî bikin. Em ê li ser encama biaxivin. Pêşgotin sedem gelek in. Em hemî belkî ji bo hemî xelkê diyar bû sedem çi ne û çawa bû. Mixabin ji bo Kurdistanîya Efrînê, Efrîn her wê Kurdistanî ye. Bes metirsî ser hene ji Kurdistanî were veqetandin. Ji ber ku aniha di gundê min de, di gundê min de, gundê min nahiya Şero ye, navenda nahiya Şero ye, 72, 73 malbatên ji di gundewariya Humsê Oyne bi cih kirine û her malbatek jî dixwaze endamên wê malbatê hene, zarokên wê gelek in. Mixabin nifşên genc xort di Efrînê de nemane. Dema PYD hî gelek ji ber ku leşkerkêşiya ew neçarî reviyan berê xwe dan Herêma Kurdistanê, berê xwe dan Ewropayê ji bo nerin kur û keçê wan nebin şer, şer nekin li bi biraderên me yên Ereb re li welatê Sûriyê. Ji ber vê gelek ev sermaya mirovatî û xortî gencî ji Efrînê mixabin nema. Ê niha manî. Tu dibîne proja parçekirina Kurdistana Sûriyê ji Efrînê dest pê kir? Efrîn parçe kirin, êdî Efrîn ne beşek e? Bi xwedê ew pêngav hat avêtin mixabin em nixwazin ev pêngav here serî. Eger wilo berdewam ke ev bêdengiyê navdewletî, ev bêdengiyên herêmî. Ê û ev bêdengiya Îtîlafa Sûrî û bi taybet ez banga Encûmena Niştimanîya Kurdî Sûrî dikim. Dibê ev kar û reftarên û û û tawanên li Efrînê tên kirin ê bi rastî gelek digên ta yanî asta tawana cengê yanî. Eger tu were deverekê hemî bişewitînî bi dar û daristan e. Eger tu werê pezê xelkê jê bistînê, eger tu werê berhemên rez û genim ji xelkê bistînê, eger tu xelkê ser tometekê di bin îşkenceyê de bikujî bê sedem, bê sebeb yanî. Ev bi rastî trajediyeke, bobelateke mezin e. Ez hêvî dikim ev biraderên hinekî xwe bê neg nekin, hinekî pêngavan bavêjin ji ber ku eger Efrîn wiha here wê Efrîn nemîne Kurdistanî ji ber ku. Eger bêdengî ma bi vî rengî çarenivîsa Efrînê çi ye? Çarenivîsa Efrînê ya wê bi ser Tirkiyê were jimartin, eger projeya parçekirina Sûriyê hebe di rojevê de be, wê Efrîne tevî Tirkiyê be. Tevî Tirkiyê bi çû, eger ser rejîm mîne û ew ereb tê dibînin, ew erebê anî niha bi cih kirine, wê guhertinek demografî, yanî eger tiştik jî nekin a niha, tiştikî Kurdan nekujin, ev Kurdên Efrînê manî, wê 10 salî din Ev kesên hatinî ji gundewariya Humsê anînî, ji Dareyê anî, ji ku anîn ev erebê de anînî bi cih kirine Efrînê, wê mekanîkiyen rêjeya wana ji Efrînî ya ji Kurdên Efrînî 10 qatir dirêj e. A niha eger 40%, 30, 50 ereb in, wê 10 salî din wê be 70%. Eger bû 70%, bû 70 û 80, yanî Efrîn bû çi? Yanî hat guhertina demografî pêk anîn, armanca xwe pêk anîn, Efrîn bû nebû nema devereke yan herêmeke Kurdistanî ta Kurdayetî ji ber ku encam wiha ye, rastbînî, waqe wiha ye. Mixabin em dixwazin karek were kirin, pêngavin werin avêtin, bangek were kirin, bes e bû ji ji behaneya PYD hatin Efrîn dagirkirin, PYD nema. Baş e PYD ne xelkê sivîlî li wê derê çi gunehê wan e? Yek, bi va bi va reftara li wan re were kirin. Milk û mawalê wan û pezê wan were birin û û di û di di tirsekê de bijîn, nizanim mala xwe wê kengê yanî werin kuştin. A dudiyê, ez hêvî dikim bangê dişînim jî ev kesên ser serpereştî yan karbedestên kampa Şehba me, Şehba dikin ew Kurdê me Efrînê wir ez nedibînim kampa ewa girtîgeh e. Ber ku derdora wê çepera wê hemî bombe kirine. Kes nikare jê derê. Ez bi hêvî me ew rê bidin jî ew Efrîniyê li wir di kampa dimanî ya girtîgeh em karin a dirust lê bikin, vegerin ser malên xwe, li ser milkê xwe Mamosta eger em li ser Efrînê rawestin, eger em li bîra xwe bînin ji dîrokê ve belkî bêhtir ji 500 salan jî Efrîn her Kurdistaniya xwe parastiye. Tu dibîne ku vê carê wê bikare Kurdistaniya xwe carek dî biparêze? Erê li gel te me Parastina kurdîtiya xwe û kurdistaniya xwe mixabin bi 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 kesên kurd yanî bi welatiyan dibe. Erê ax xak kurd e. Di hezar salan de kurd e. Pêş zayînê de ji ji împaratoriya Mîdiyê de kurd e yanî. Bes mixabin ji zû de salên şêstî de û berî salên şêstî de ê di salên bawer dikim 50 de ji bîranînên rehmetî Doktor Nûredîn Zaza bîranî ku heye dibêje dema civîneke çêkirine li Adanê li ku derê navberê parêzgarên Sûriye û parêzgarên Tirkiye wê hingî de şerê Efrînê hatiye kirin bi çawa birçîkirin û feqîrkirina û û qelskirina Efrînê werkirin ke herêma Efrînê. Ji ber ku wê hingî de biryar derket dibê pezê reş li Efrînê qedexe be. Pezê reş qedexe bû li Efrînê. Ê çi komira Çima pezê reş? Ji bo fuqarekirina Efrînê. Ê pezê reş zanê baş e yanî berhema wê baş e. Komir komira Helebê bajarê Helebê hemû li ser Efrînê bû. Komir qedexe kirin. Ji bo ti dahata aborî nebe, dahata darayî nebe dest Efrîn de. Çi kargeh li Efrînê nayên vekirin. Ji aliyê desthilata rejîma Sûriyê ve ji tenê vê dawiyê ew bendava meydankê kirin hinekî xelkê me yanî bi hinkî ev koçberiya ji gundewariya Efrînê bo Heleb hinkî hinekî ta rêjeyekî baş bû. Ber vê se dikin yanî berhema serekiya Efrînê zeytûn in. Ta niha tu nikanê bê kargehekî ava çêkirina tenekan nîne tenekê zeytê li Efrînê. Ev jî biryarek siyasî ye. Belê. Yanî ev zû de tê karkirin ser ji dagirkerên Kurdistanê Efrîn were Lê belê ew proje nediçû serî di van heft salên dawî de. Di van heft salên dawî de mixabin ev pêngava biraderên me ser karbidestên Efrînê eva derfetek zêrînî dan ev kesên kîndarên. Dijminê me Kurd a û Kurdistanê vê projeya xwe bibin serî, Efrînê vala bikin. Mixabin, mixabin me got jî me wek rewşenbîrên Kurd, nivîskarên Kurdê me yê Efrînê me got berî Tirkiye hücûm bike û berî êrîşa Tirkiye ser Efrînê bi çend heyva jî me daxuyanî dan. Em hêvî dikin, em hêvî dikin PYD bila Efrînî îdara Efrînê bikin, bila Efrînî di bin çavdîriyek navnetewî keve, navdewletî keve ji ber wer parastin. Em pêwendiyê xwe li gel dirawsiyên xwe, birayên me yên Ereb, Ezaz û Idlib û Nibil û Zehra e, dibê pêwendiya me baş be, pêwendiyeke birayane li ser esasekî em Sûrî ne yanî. Erê ez Kurd im û Ereb im lê mixabin ew ew aştiyana a navxweyî têk çû. Em hemî dizanin çi bû. Ev jî metirsîk din e. A Baş e mamosta ev ev ziyanên gihiştine Efrînê tu dikarî demekî destnîşan bike ku Efrîn wê wê çi qasî de bi ser xwe ve were careke dî? Di bawerê min de eger bes ev karên tên kirin rawestin, ev hovîtiya tê kirin, ev tawanên tên li dijî xwezayê, dijî siriştê ê û li dijî mirov, li dijî hemî tiştê tê kirin, ez bawer dikim wê demek kurt de wê gelek vegere li ser halê xwe yê berê û bi ser bi xwe were Efrînî û Efrînê bi xwe were vegere wek berê û berê baştir ber ku bi rastî Hêzek heye, karînek heye li ba miletê me li Efrînê wê xwe ragirin û berxwedana wan bihêz e û wê karibin ber ku hemû tiştê wan heye li ber dest e wê karibin di demek kurt de vegerin rewşa xwe berê ez di wê baweriyê de me. Mezintirîn nimûne tevî rewşa xirab jî her welatiyên Efrînê vedigeran Efrînê û ta niha rêjeya herî mezin vedigerin Efrînê û li Efrînê mane tevî rewşa xirab. Gelek spas mamosta Mihemed Hisko rojnamevan gelek spas li gel beşdarbûna te li gel me. Spas.